Di derbarê rêkeftina di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de Rûdawê nerîna hejmarek koçberên ji Efrîn û Serê Kaniyê stand ku li Hewlêrê dimînin, nerîna wan çi ye? Bêguman nerînên wan cên cuda hene. Meselen hinek ji wan koçberan negeşbînin yanî ji wê rêkeftinê nerazî ne. Beşekî din jî dibêjin tiştekî baş e, rêkeftineke dîrokî ye. Lê dibêjin pêwîst e vegera wan bi garantiyeke navdewletî bê kirin. Ji ber ku di di rêkeftinê de madeyek heye dibêje koçberên Efrînê û Serêkanî pêwîst e vegerine cihên xwe. Lê ev koçberên ku li vir dimînin yanî xelkê Serêkanî û Efrînê ne dibêjin baş e ew ê vegerin. Lê divê garantiyeke navdewletî ji bo vegera wan hebe. بزانم ڕێککەوتنامەکەی بەڕێز مەزڵوم عەبدی لەگەڵ ئەحمەد شەرع دەبێتە ئومێدێک بۆ خەڵکی ڕۆژاوای کوردستان بەتایبەت خەڵکی عەفرین و گرێسپی و سەرێکانی بگەڕێنەوە بۆ ناوچەکانیان؟ خودێز وەک کە خەلکێ سەرێ کانی ئەز نە گەش بینم ژ ڤێ ئەڤ ئتیفاقات ئۆرتا مەزڵوم و ئەحمەد شەرع دە چێ بوی. ژ بەر گۆ ئێ دبێ دەڤی شیر چەوتە پف دەو دکە. ئەم مەسەلە کوردیە. ئەم خەلکێ سەرێ کانی ئەژ 2019 ئەم لێرەنە ئەم هاتنە هەولێرێ و حەسەکێ و عامودێ و سەرێ کانی ئەم پەنابەرن بێ کارن بێ ئیشن بێ نان. سبەنێ ئەم هەرن سەرێ کانیێ دبێ بەری وێ ئەحمەد شەرع و مەزڵوم کۆبانێ رێ ژ مەرە چێکە رێک ئامن. حیمایەتەک دەولی ژ مەرە چێکە ئالیکاریەک مادی بمەربەکە ئەو خەلکێ ئانەکا لە سەرێکانیێ گو بڕۆن شامێ و بڕۆن حەما ئەو دەرگەه و پەنجەرە و شباکێ مە دبن و دڕن ئەمێ ئانەکا ک هەرن ئەو بۆن لە کەسێ فەقیر ئانەکا ل واش و کانی ل چاندرێ واش و کانی و لە چاندرێ سەرێکانی ڕونشتی ئەوێ چاوا هەرە مالێ خوە چێکە یانی بەری ئەو ئەستێ گۆ گۆ رێژ مر ڤەکە ئەز ڤەگەرن دبێ ئالیکاریک مادی ئالیکاریک مەعنەوی یا دن ئالیکاریک دەولی گۆ حیمایەتان بک سبێ ئەز ڤەگەرمە سەرێ کانی بێ ئێش و بێ غەم. خەلکێ عەفرینێ زێدەتر کێف خۆشە ژ بەر ئەگەر ئیتیفاقیە هەرێ سەری و لیجان چێ ببن تەنفیزی ببێ ملەت کانێ ڤەگەڕێ یەنی جی و وارێ خۆ خەلکێ عەفرینێ هەر یەکی پەنابەر بیە هەم کەسێد عەرەب ئەو ژی کانن ڤەگەڕن سەر ئاخ و ملکێ خۆ یەنی ملەتێ سوری حەمی پەڤ دا زۆر ئێشیە ئەڤا بنگەهک زۆر باشە ژ خزمەتێ ملەتێ کورد را ژ خزمەتا قەدیێ کورد را. پشتی ڕووخاندنا ڕژیما بەعس a ستمکار بەشار ئەلئەسەد ئومێدیک li cem milet çêbû ku vegerin deverê di xwe. Nemaze xelkê me yê Kurd di Efrîn û Serê Kanê û Girê Spî çimkî piştî rûxandina Beşar el-Esed pir sedem çûn. Lê belê vê rêkeftinê dehî Azarê a berê nav berê berêz Mezlûm Ebdî û Serokê Komarê a Vekwistin a Sûrî bi nêrîna me girêdayî ye Rêveberiya Xweser û têkiliyê wan a tev Şamê. Ew rêkeftin leşkerî ye ne bêtir siyasî ye. Bêguman ev rêkeftinaya Beriya hemî tiştî divê em lê binêrin wek rêkeftinik navbera hêzik eskerî û îdarî û serokê dewletê de. Wek miletê kurd em du renga lê dinêrin. Ji ya muhim ji me re mesela siyasî ye. Vegera wa bendik tê de diyar kirine ino lazim e xelk vegerin û evaya gelekî tiştekî buha ye û giran e û qenc e li cem miletê me. Bes ya ji hebî muhimtir ji me re got di destûra pêş de ya Sûrî de miletê Kurd mafê wî bê parastin wek miletekî resin ser erdê.